Belê bîneran, hêdî mijara asayîbûna peywendiyên Tirkiye û Sûriyê bêguman li gor çavdêrê rewşê dibe tiştekî gelekî bi zehmet be ji ber ku hebûna Tirkiye bi awayekî berfireh di nava cografya Sûriyê de ye, li gundewarê Laziqê heye, Helebê heye, Reqayê heye, Hesekê heye û pozîsyona Sûrî jî bi taybetî ya çekdar bara pitirê wê ji aliyê Tirkiyê ve tête texziyekirin, îdarekirin, birêvebirin. Sûriyê jî dibêje pêwîst e Tirkiye derkeve, gelo mumkîn e derkeve êdî? Yanî hindek dibêjin mumkîn e ev peywendiya dirust be, hindek jî dibêjin gelek ev zehmet e. Şam jî ya bêdengê sebaretî vê yekê. Neşet Zaza, siyasetmedar ji Dortmund ya Elmanya niha digel me ye. Kak Neşet êvara te baş be. Êdî gelo ez barim çi nêzîk ve tu rewşê dişopînî? Yanî serincên zor hene li ser şêwazê asayîbûna peywendiyên Enqere û Şamê. Dibêjin teqîdat gelek hene. Rûsye dibêjît erê em ê nêzîk bikin û wê çêbe. Dîtina te kîj mumkîn e gelo di ortê de? Destpêkê de silav û rêz bo hemî bînerên Kurdistan 24. Bêguman yanî her nêzîkbûnek divê vegotî em bi cidî werbigirin û her vegotî cidîbûnek jî divê vegotî mijar cuda cuda mirov jê bi temaşe bike. Wekî prensîp tiştek di siyasetê de tune ye ku em bibêjin eva ya mustehîl e ku nebî. Bo wê jî vegotî ev meselê hanake em wekî Kurd wekî xelkê Sûrî timamî jî divê em bi cidî wergirin ku ev nêzîkbûna hanake bêguman metirsîk ji wê nake xeyr. Lê divê em wê jî bizanibin ku îro roj ev nêzîkbûna hanakê ne hema wilo hesan hesan e ku me bêjin wê wegotî cîbicî bibe ya jî wegotî wê biçe serî. Xwestek û daxwaz ya jî hêviyê Tirkiyê wegotî şiklek in, pêkanîn û cîbicîkirina va projeyê ku îro roj Tirkiye û Rûsya li ser kar dikin tiştekî dî ye. Li ser wê jî heger mirov bibêjê, Astengiyên ku li pêşiya vê levkirina anakê ya jî vê nêzîkbûna anakê bêhtir in ji mijarên ku îro roj ku gotî dikaribin di wextekî nêzîk de lev bikin. Ew astengiya anakê jî eger we gotî derfet bidê, ez dibêjim gelek tişt hene mirov dikaribe li ser bisekine bê. Yek ji wan mijarê anakê îro roj ne ev her du dewletî wekî zilhêz û mezin rast e Tirkiye wekî zilhêzek e bandora wê nake li ser Pirsa Sûrî bi giştî heye, Rûsya jî wekî zilhêzekî mezin di hundirê Sûriye de heye hevalbendê vê rejîma Hanakê ye. Lê divê em bizanibin îro roj Sûriye îro ne ji xwe tenê ve wekotî birêve diçe. Sûriye ne rejîm wê birêve dibe. Em bizanibin Îran di wê herêma Hanakê de bandorekî wê gelekî xurt heye, destê wê nake heta bi dawî di hemî mefasilê jiyana nîzam de hene ku wê jî Ne mumkin e ku îro roj Îran eger masalihê wênekê ber çav new negirtin ku bihêlê û gotî ev çîroka hanakê herî serî ji dervey wênekê herêm nî û gotî cuda cuda ew herêmên ku îro Qesedê bi rê ve dibe û bi taybet Amerîkîn di wên herêmê hanakê din. Ew herêmê ku Tirkiye mebesta wê ya jî xwestek û daxwazê wê ji vê rejîma hanakê ku bikaribê şerê wên herêmê hanakê bike û herêma bindestî xwe bike gelo eger îro roj rehmîke kesk ji Tirka ji Amerîkiya nebe wê rejîm dikaribe vê mesela hanakê birê bibe ez dibêjim ew jî ne mumkin e meselên herê serî ji derveyî beqa bazarê hanakê Tirkiye em hemî jî dizanin Tirkiye lêstikekî siyaset yanî lêstikê baş zanê wek gotî birêve bibe û zanê wek gotî siyasetê bike bo wê jî kaxezên gelek xurt destê wê de ne ev kaxezê hanakê Îro roj Tirkiye zilhêzekî mezin e di nav va zilhêzên ku îro jiyanê birêve dibin taybet NATO yanî hevalbendê Amerîka ye. Bo wê jî îro Tirkiye dikare wek gotî tîzaza Ewropiya dike, Amerîkiya dike yan li seha lîstikên siyasî de Tirkiye veqa mijarê hanakê dixwaze birêve bibe bêhtirîn mekasib tehqîq bike ji bo va meselê hanakê. Li ser vê jî em dibêjin Tirkiye gelek astengî li pêşiya wê hene heta ku em karibin ji ev çîroka hanakê serî ji xeyra vê nake divê Belê kak Neşet, helbete tu zanî jî. Belê, rast e di nava siyasetê de siyaset hîç tiştek yanî hemû tiştek mumkîn e. Lê di nava siyasetê de zemîneya gotûbêja aliyan, berjewendiyên wan, aliyet, ev e jî ferq e. Dema du alî gotûbêjên siyasetê dikin, gotûbêjan dikin bi hev re du welat an du aliyên dijber bêguman berjewendiyên wan yên hevbeş hene. Gelo ser çi binema ne? Tu zanî jî hebûna Tirkiyê bi awayekî berfireh di nava Sûriyê de heye. Û ji bilî Tirkiyê Rûsye heye, Emerîka heye, Îran heye, welatên din yên kendavî yanî komeke welatan heye tu dizanî ji berjewendiyên yan yên cuda cuda hene. Gelo mumkîn e Tirkiye ew xasta ku wê hebît Sûriyê bikaribe vê xastê bi cî bîne demekê de ku hebûna Sûriyê jî Tirkiyê jî li Sûriyê bît her tiştekî ew bixwaze li ser erdê cî biwerî. Mucerred da Erdogan Esed dibînît. Me di destpêkê de got tiştek wekî prensîp tiştekî di siyasetê de mustehîl tune ye ku pêk. Ne wê yanî. Lê divê em bizanin wextê ku em pîvanê xwe dikin, em pîvanê xwe yên siyasî dikin, em dibêjin zehmetiyê ku li pêşiyayê neke ev in, astengiyê li pêşiyayê neke bi vî rengî ne û karên we gotî cuda cuda ê sehl ku li pêşiyayê neke cîbicî bibin bi vî rengî ne. Bo wê jî ez dibêjim di vî wextî de rejîm ne fêde ye ji vê mesela hanakê, ji vê nêzîkbûna hanakê. Nêzîn rejîm ti fêda xwe tê de nabîne. Ya rejîm we gotî ev zilhêzên ser Tirkiye ve Tirkiye hazir e ku îro roj xwe ji Sûriye vekişîne. Ez dibêjim na, Tirkiye nikare vekişîne ji Tirkiye vê kaxezê tu carî teslîm ne Rûsa ne nîzam û ne Îranê dike. Di do ev zilhêzên ku bi ser Tirkiye ve Tirkiye wê nake ku de bê û çekê we nake wê bi kî derêxê. Evaya jî we gotî kaxezekî gelekî zehmet e. Ew kaxeza ku Tirkiye dixwaze ji rejîmê ku şerê terorê bê mana teror wekî Pkk û ya jî we gotiye ev hêzên ku bi ser PKK'ê ve girêdayî dikare wê nake bike û Amerîkî di herêmê de febitalî ev qa mijarê ha nake ne mumkin e herê serî ji derveyê vê nake jî îro roj berjewendiyên va zilhêzên mezin ê Rûsa bin ê Tirka bin ê Amerîkiya bin ê Îraniya bin ya jî cuda cuda dewletên tê de her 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 meslehekî va dewletê ha nake cuda cuda gelek melefatên ku bi rastî vê çîroka ha ya jî vê nêzîkbûna ha nake tumamî têk bibê. Tê de heye. Ji bo wê jî ez dibêjim ne mumkin e tenê wek gotî nêzîkbûneke Tirkiye jî mebest nî wê pê hene ew mebestê hene ke ne mumkin e ku karibe vê di vê qonaxa nêzîk de bibe serî lê divê em wekî Kurd va meselê hene ke bi cedî werbigirin û metirsiyê xwe jî wekî bidin diyarkirin û ji vê meselê re hesab birin. Tu zanî jî Tirkiye hemû hewl dide ku rewşa li bakurê Rojhilata Sûriyê bi taybetî ew rewşa ku niha li Rojavaya Kurdistanê heye li gor berjewendiya xwe bête berjewendiyê bête îdarekirin hêzên hebûna wê li wêr nemînin. Ku cara gelekê jî berpirsên Rêveberiya Xweser, HSD, daxwaza gotûbêjan digel Tirkiyeyê kirine. Her destpêkê peywendî hebûne, Salih Muslim çendîn cara seredana Enqere û Stenbolê kiriye. Niha jî di daxwaniya dawiyê de Mezlûm Ebdê daxwaza gotûbêjan digel Tirkiyeyê dike, dibêje dibe bi rêya diyalogê em hemû pirsan çareser bikeyn. Gelo bi dîtina te bersiva Tirkiyeyê li gor van guhartinan li gor berjewendiyên yên henûkeyê dê hebe? Divê yekemîn car em bipirsin gelo gotî ev danûstandinê di bin cilikê re ya jî di bin mazê ve berê niha qut bûne di navê nawe gotî pkk û Tirkiye de ez bawer dikim heta radeyekê divê mirov li ser vê nakê bisekine. Di do bangawaziya Mezlûm Ebdê bo mesela danûstandinê got Tirkiye re bike ne cara yekem e gelek carê wilo bike lê berovajî vê nake ka mirov bibêje Encûmena Niştîmanî Kurd wextê ku danûstandin ya jî nêzîkbûn dixwest we gotî bi Tirkiye re bike wekî zirhêzek ya jî wekî dewletekî xwedî bandor 800 kîlometre 850 kîlometre sînorê me pê me pêk ve girê didê. Wextê wî çexî dikir bo çi we gotî bi şev û ro evê vê vê desthilata heya jî we gotî vê menzûma ha neke ev encûmena ha neke bi îxanet destnîşan dikir digotin nêzîkbûna wê neke lê jê re helal e. Ya herî ji wê nake giringtir e dibêjin berî ku îro roj danûstandinekê Wekî ku wa dida diyarkirin bi dijminê xwe re bike gerek danûstandinekî siyasî bi xelkê xwe re bike, bi partiyên siyasî, bi encûmena niştîmanî, bi kurdê xwe re bike, girtiyên wa yê siyasî ji zindanê xwe berde û bi taybet jinên kurd ê îro roj di zindanê wê de berî her tiştî bere berdê nû ve danûstandina we gotî bi xelkê re bike. Ew xelkê hanakê ne mumkin e jî ya jî ne ku siyasetê nû dikin heta li ba bengawaziya hanakê xweyî derkevin, ew baş zanin li ser ba bengawaziya hanakê hin Pîvan hene heta we gotî ew danûstandinê hanake bin ew pîvanê hanake jî girêdane dûrketine vê hêza hanake ji pkk di hundirê Kurdistana Sûriyê de divê we gotî bê goman ew xelkê hanake ji wir derkevin. Hin tiştî dî jî ser ve girêdayî hene lê yekem tişt ez dibêjim ev bangewaziya hanake tenê gaveke di îtarê siyasî de eger tilê mêzinê gaveke li pêş e rastiye divê bê Misir hanake berçav bigire Tirkiye xwedî rol e divê herêma hanake de Hebûna Tirkiyê divê mirov bi cediyet werbigire, nêzîkbûna me ji Tirkiyê re wekî zilhêzekî mezin divê bi pîvan û bi hesab bê. Nayê wê wata hina ku em bibêjin wek gotî em xwe bi yekcar teslîmî Tirkiyê dikin. Na, lê divê em bizanibin Tirkiye lêstikvanekî herî sereke ye di mijara wek gotî çareseriya pirsgirêka Sûrî bi giştî de. Belê tu zanî jî kê weke te jî gotî di nava siyasetê de hiç tiştekî mustehîl nîne wekû prensîp. Êdî dibe kê nav û nîşan jî bêne guhartin. Bo nimûne ew rewşa ku niha li bakurê rojhilata Sûriyê heye. Bo nimûne hesta dewe aliyên bi bandor ku li wir hene desthilatdar in. Êdî arasaya siyaseta wan jî bête guhartin. Tirkiye jî helbete berjewendî li ser erdê dixwin. Enî tiştekî wisa bête tortê de. Eger em berfirehtir behs bikin, aliyên kurdî bi PYD, bi ENKSê ve bi hev re bikar bin, nexşeyekê Muşterek darêjin bû çahatke dirûstkirina peywendiyan. Xwe qabil e enî kay neşet enî kurd û turik weke te gotî 500 kîlometr sinûrên wan heye heta heta li hevdu bixwin heta heta hevdu bikujin gelo ma dê xulas bîn ma ve çareser e. Bêguman wê mumkin bê lê wextê ku ew terefê dî cidî bê. Ez dibêjim ji hêla Encûmena Niştîmanî Kurd e wekî kesekî nêzîkî van partiyê siyasî wekî kesekî xwe di nav de web jî serkirdekê wê neket merhelekî mezin de. Ez dibêjim ji hêla Encûmena Niştîmanî Kurd ve timî hazir e destê xwe dirêj kiriye bo yekrêziya mala Kurd. Her wiha we gotî gelek rêkeftin çêkirine lê ew rêkeftinê nake mixabin we gotî bi daxewa wekî carna dibêjin cîbicî nebûne. Li ser wê jî we gotî hin danûstandin li bin çavdêriya Amerîkana de çêbûn. Ew danûstandinê ya nake bi hacetî we gotî bi cediyet û bi xurtbûn û bi lezbûnekî divê nêzîkbûnek çê bê di wê meselahekê de. Yek jê we gotî em ji xelkê me yê hundirê Kurdistan Sûriyê bi taybet ev hêza Qesedê xwe ji pkk dûr bike. Di do, hîwarekî cedî di nava partiya siyasî de çê bike, levkirinekî siyasî çê bê ewa ku me bi nav danî wekî merceiya siyasî lêvegera siyasî we gotî cîbicî bibe. Sisê, em ev hez li hêzê anakê wextê ku gihişt nav ya jin ev partiya heyê siyasî, ev merceiya siyasî ku çêbû, danûstandinekî cedî bi hemî layanên ku îro roj bîr û baweriyê xwe bi Sûriyeke nû re tênin, ku bîr û baweriyê xwe bi projeyekî nû tênin, bîr û baweriyê xwe bi mafê hemî pêkhatiya tênin. Çar, ew rêveberiya ku me digot aniha îro jî heye, îadet heykel e wekî ereb dibêjin jê re dibê, bê mane nûjenkirina wê nake, li ser aliyekê ser prensîpna were çêkirin, ew Karibê bi rastî xizmetguzariya û gotî meşarî'an pêk bêne ji xelkê xwe re, ev xelkê me yê di herêmê de bi taybet kurdê me ku di herêmê de nemane mane 15% em dikaribin hîfazê ser va kesê hayî mumkin bibin febittalî ev aya bibe projeyek bingehek ji bo pêkanîna mafê miletê kurd di hundirê Sûriyê de û pêkanîna Sûriyê bi giştî jî bêguman ne mumkin e çareseriya pirsgirêka Sûriyê bibe bêgo pirsgirêka Kurdî cîbicî bibe febitalî ez dibêjim ji layanên siyasî ê Kurdî ji îro berî sibe tê xwestin ku levkirinekî siyasî hebe, lêvegerekî siyasî çêbibe, xwestek û daxwazê xwe bo Sûriya pêşerojê û bo miletê Kurd û xwestek û daxwazê wî nake cîbicî bikin. Paşî wê re we gotiye em munfetih bin li ser hemî etrafê muaridê û her wiha we gotiye ev dewletên dewr û berê ku îro roj Qeweta we di Sûriyê de heye û ya jî we gotî lêstikvanî sereke ne di hundirê Sûriyê de. Li ser vê jî divê mirov mijarê bike lê ez dîsa jî dibêjim mijara nêzîkbûna Sûriyê û Tirkiyê ne ne mustehîl e lê gelek zehmetî li pêşiya wê nake hene. Belê. Birêz Neşet Zaza siyasetmedar ji Dortmund ya Almanya gel me bi gelê spas.